Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Re. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we. Hêvîdar im ku hûn di xêr û xweşiyê de bin û hûn bi xêr hatin xelekekî nû ji bernameyê mey meha Remezana pîroz bo rojekî nû. Em di xeleka dumayîkê de ne, di babetên rojîgirtinê de ne. Ev xelekên ku me dana diyarkirin tê de û me tê de baş şirove kir, ehkamê rojîgirtinê ji bo xatirê mirovê misilman karibê baş dînê xwe fêm bike û karibê ehkamê rojîgirtinê nas bike. Di xeleka îro de wek ku me anî ziman, xeleka dumayîkê ye di babetê rojîgirtinê de, ewa ku bi navê zekata fitrê. Zekata fitr ya ku bi tê naskirin ku bi sebebê ku fitra di roja Remezanê de û tê naskirin jî bi sedeqa fitrê, her du nav jî di hedîsên Pêxember de eleyhisselatu wesselam jî hatine, ew sedeqa ku dawiya meha Remezana pîroz tê danîn. Navê wê zekata fitrê ye, ji ber ku dumayîka meha Remezana pîroz sala di duwa de ji hicreta Pêxember eleyhi selatu weselam li ser mirovên misilman hatiye ferzkirin. Û ji ber ku di wextê îftarê de ye tê danîn piştî rojîgirtinê navê wê na sedeqa fitrê lê hate kirin. Lê gelek cara jî navê zekata Remedanê jî tê naskirin, ji ber ku girêdayî ye bi rojîgirtina meha Remezana pîroz ve. Û carna jî tê naskirin bi zekata şexsa, ji ber ku zekat li ser her şexsekî ye. Hîkmeta ku Xwedê Teala bi sebebê wêna zekata fitrê ser mirovên misilman ferz kiriye, Didê diyarkirin Ebdullah kurê Ebbas kur amê Pêxember eleyhisselatu weselam, ewê ku Pêxember eleyhisselatu weselam jê re dua kiriye ku yek ji wan kesên herî zane bê di dînê Îslamê de. Didê diyarkirin ku Pêxember eleyhisselatu weselam zekata fitrê wacib kiriye bi sebebê pa ku bibê paqijî ji wan kêmasiyên ku mirovê misilman di keviyê de di esnayê rojîgirtinê de û wekî alîkarî ji bo wan kesên feqîr û miskîn û hejarar e. Ji ber ku em wek însan qabil in ku em bikevna şaşiyê de ji ber ku em însan ne zeîf in, çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê we xuliqel însanu daîfe, Û wek ku Pêxember eleyhî selatû weselam jî didê diyarkirin ku Kullu bnu Ademe xetta we xeyrul xettaîne tewwabûn, her kurê Adem qabil e ku bikeve şaşiyê de, lê başê wana ew kesê ku zû şaşiyê xwe divegerê. Dibê ku di esnayê rojîgirtina me de em bikevne hîn kêmasiyên de kêmasiya de di esnayê rojîgirtinê de. Ji bo vê yekê sedeqa fitrê tê weke paqijkirin ji wan rojiyê me re ji wan kêmasiyê ku em ketinê de. Îmamê Newewî di kitêba xwe yê Mecmû'ê de rîwayet dike ji Wekî' Îbnul Cerrah ku mamosteyê Îmamê Şafi'î ye, dibêje zekata fitrê ji meha Remezanê re weke secdeta sehwê ji limêjê re Çawa secdeta sehwê li kêmasiyên limêjê xilas dike, wilo jî Zekata fitrê ji meha re Remezana pîroz re wê xilas dike ji kêmasiyên wê re. Ji bilî ku di meha Remezana pîroz de însan alîkariya wan feqîr û wan miskîn û wan hejara dike ku roja eydê hinek alîkarî bi wa re bike. Hukmê zekata fitrê. Her sal di meha Remezana pîroz de win zekata fitrê eda dikin ji ber ku win dizanin ku zekata fitrê li ser mirovê misilman jî wacib e. Lê wek me'lûmatên şer'î, wek me'lûmatên fiqhî bizanibin ku zekata fitrê di hukmê wê de du qewlê fuqehaa hene. Qewlê ewil ku qewlê cumhûrê fuqehaa ye, mezhebê mey şafi'î, mezhebê henefî, mezhebê henbelî û qewleke di hindir wê mezhebê malikî de ku dibêjin zekata fitrê wacib e li ser her mirovekî misilman. Di ber ku di hedîsê de Ebdullah kurê Umer kurê Xetab Xwedê Teala ji we razî bê dibêjin, Pêxember eleyhî selatû weselam zekata fitrê ferz kiriye, sa'un min temrin ew sa'in min şe'îr, sa' çar kulmê bi destê însanekî normal, çar kulm îtîbar dibin sa', çar kulm kurm ji xurma yan jî ji ce, Pêxember eleyhî selatû weselam li ser mirovê misilman wacib kiriye. Lê qewlê di duwa, ew jî qewlê di duwa ye di mezhebê Malikî de ku dibêjin zekata fitrê sunnet e li ser mirovê misilman ne wacib e. Delîlê wa jî ew e, hedîsa ku Qeys ibn Se'd ibn Ubade rîwayet dike, dibê destpêkê de me rojiya Aşûrayê digirt û me zekata fitrê dida. Lê piştî ku rojîgirtina meha Remezanê daket ser me û zekata pera ya emwala li ser me daket, me nema Pêxember eleyhî selatû weselam emrê me dikir bi rojîgirtina roja Aşûrayê û bi zekata fitrê û men'a me jî jê nedikir lê tevlû wê jî me berdewam bûn ku em roja Aşûrayê rojî bigirin û zekata fitrê jî em bidin. Ev di qewlê ulemaan e, qewlê ewil qewlê mezhebê şafiî ye, mezhebê henefî ye, mezhebê henbelî ye, qewlek ji di hindir wê mezhebê malikî de ku zekata fitrê wacib e li ser her mirovekî musulman, qewlê di duwa, qewlê di duwa di hindir wê mezhebê malikî de ye ku dibêjê zekata fitrê sunnet e. Şertê ferzkirina zekata fitrê li ser mirovê misilman, eger bê bîra we destpêka babeta rojîgirtinê de me anî ziman ku her îbadeteya ku heye şertê xwe hene û riknê xwe hene. Di şertê ferdbûna zekata fitrê li ser mirovê misilman du şert in. Şertê yekem ku mirov misilman bê, ji ber ku kesê ku ne misilman bê jê nayê xwestin ku zekata fitrê bide yan her îbadetê îslamê hene ji wê nayê xwestin ku wan îbadeta bike. Ew îbadatê ku di îslamê de hene ji mirovekî misilman tê xwestin. Şertê di du e ku însan îmkanatî wî hebin ku zekata fitrê bidê. Ev her du şert cihê îtîfaqê ne di hemû mezahibê mey fiqhî de, di hemû mezahibê mey îslamê de ti xîlaf tê de nîne. Xîlafa ku heye ka gelo mesela ku me got qudreta însan hebê ku karibê zekata fitrê bidê me'na qudretê çi ye? Di qewlin. Qewlê ewil qewlê mezhebê Malikî ye û mezhebê Şafiî û mezhebê Henbelî ku didine diyarkirin ku qudreta însan ser zekata fitrê ew însanê ku îmkanatî wî maddî hebin ku têra wî û zarokî wî û pîreka wî şev û roja eydê hebê. Delîlê wa jî ew e, hedîsa ku ji Pêxember eleyhî selatû weselam rîwayet dikin ku dibêjê, Ew kesê ku herê parsê bikê zêdeyî haceta xwe, ew kes xwe nêzîkî agir dikê. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Men se'ele we indehu ma yugnîh fe innehu yestekthîru minen nar. Ji Pêxember eleyhî selatû weselam sual kirine, Ya Resûlê Xwedê, û ew çi ye ewa zêdeyî haceta wî ne? Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Qedra ma yugeddîhî we yueşîh, ew miqdarê ku firavîn û şîva wî însanî tê de hebê. Ev qewlê ewil bû. Qewlê di duwa ku qewlê mezhebê Henefî ye ku me'na qudretê şirove dike ku însan îmkanî wî hebin ku malî wî na gihabê heddê nîsabê. Mesela nîsabê yanî malî wî gihaye heddê ku zekata mal tê de wacib bûwe. Ewa ku di zêr de 85 gram in, ewa di zîv de jî 600 gram e. Û delîlê wa jî di wir de hedîsa ku ji Pêxember eleyhî selatû weselam jî hatiye rîwayekirin, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Sedeqe nîne illa ku însan zengîl be, illa ku însan îmkanatî wî hebin. Ji ber vê yekê dibêjin wextê ku însan malî wî na kêm bê zêdeyî miqdarê zikatê yanî malî wî kêmî 85 gram zêr e yan jî 600 gram zîv e, dibê ev însan zikat lê dikevê. Fe çawa zikat lê dikevê û di eynê weqt de jî hûn zekata fitrê li ser wî wacib dikin. Wextê ku zekata fitrê li ser mirovê misilman wacib dibê, ulemaê me jî li ser vê meselê jî bû ketine ser di re'ye. Re'ya ewil mezhebê Henefî ye û qewleke di hindir wê mezhebê Malikî de ku dibêjin zekata fitrê li ser mirovê misilman wacib dibê piştî fecra roja eydê. Sebebê wê jî ew e, hedîsa ku pê Ibnu Ebdullah kurê Umer kurê Xettab rîwayet dike, dibêje Pêxember eleyhî selatû weselam emrê me kiriye bi zekata fitrê berî ku xelk derkevne li mêja eydê. Mezhebê di duwa, qewlê di duwa ku qewlê di duwa ye di hindir wê mezhebê Malikî û ji xwe mezhebê me Şafiî ye û mezhebê Henbelî ku dibêjin wextê ku zekata fitrê li ser mirovê misilman wacib dibe, wextê ku tav herê ava ji axir roj meha Remezana pîroz. Ev mesela ha jî faydeyê li mirov dike di wî însanê di ku we mir yan jî ew zarokê ku çêbû berî û piştî ku roja talî ji meha Remezana pîroz tav herê ava. Ew kesê ku wefat kir piştî roja talî ku roj herê ava li cem mezhebê Şafiî û di cem mezhebê Henbelî û qewlek ji di hundir wê mezhebê Malikî de gerek zekata fitrê li ser dewsa wî de bê edakirin ji ber ku wextê ku zekata fitrê li ser mirovê misilman wacib bû ew na hebû. Di eynê weqt de di mezhebê Henefî de li ser wî na zekat ne wacib e, ji ber ku wextê ku zekata fitrê wacib bû li ser mirovê misilman demê fecra roja eydê ew însan ne hazir bû. Û ew zarokê ku piştî limêja mexrebê axir roja Remezanê di çêbûwe di mezhebê me Şafiî de û mezhebê Henbelî de û qewlek di mezhebê Malikî de zekata fitrê dewsa wî de ne kes nadê yan jî ne wacib e ji ber ku wextê ku wacib bû hinganê ne mewcûd bû. Lê di mezhebê Henefî de zekat ser wî na wacib e ji ber ku wextê û zekata fitrê li ser wî wacib bû fecra roja eydê ew zarokana ne hebû. Dana zekata fitrê berî wextê xwe, sê qewlê fuqehaa jî di vê meselê de hene. Qewlê ewil ku mezhebê Henefî ye ku dibînê ku ji heqê mirovê misilman ku zekata fitrê karê berî Remezanê bi salekê jî yan bi du sala jî karê wê na bidê. Yanî îro ez dikarim zekata fitrê ya nefsa xwe bidim ji bedêla sala 2020 ve yan 2021 ve. Sebebê wê jî ew e hedîtha sehîh ya ku Tê rîwayetkirin ku Pêxember eleyhî selatû weselam di haziriya şerekî di şera de hinek pere lê kêm ketine, çûwe cem amê xwe Ebbas zekata wîna jê deyn kiriye ya berî du sal ya pîş berî du sala. Qewlê di duwa ku qewlê mezhebê Şafiî ye ku dibêjê heq dikarê ku zekata fitrê jî di derxê hê destpêka meha Remezana pîroz. Qewlê di duwa ku qewlê mezhebê Henbelî ye û qewlê mezhebê Malikî ye ku dibêjin nabêt zekata fitrê der bidê îlle ku berî limêja eydê bi rojekê yan jî bi du roja. Miqdarê ku mirovê misilman gerek zekata fitrê bidê. Ya ku di hedîthên Pêxember de eleyhî selatû weselam hatiye, Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye sa'ek xwarin yan sa'ek xurma yan sa'ek ceh yan jî sa'ek mewîj, sa' jî wek ku berî niha jî me anî ziman ku tê naskirin çar kulm in bi destê mirovekî normalî mu'tedil. Mirov zekata fitrê çi derxê? Qewlê ewil ku mezhebê Malikî ye û mezhebê Şafiî ku însan musulman zekata fitrê derdixê ji xwarina welatê xwe qûtê welatê wîna çi bin wê ji wêna derxê. Mezhebê qewlê di duwa ku qewlê mezhebê Henbelî ye ku dibêjê çênabê mirovê musulman zekata fitrê derxê îlla wan tiştên ku pêxember eleyhî selatû weselam jî anîne ziman ku xwarina yan jî ceh e yan jî xurme ye yan jî mewîj in yan jî genim e. Qewlê sisî ya ku di mezhebê Henefî de ye ku dibêjê ku însan dikarê her tiştî derxê heta ku dikarê perê wê jî derxê dibê ku pere jî qîmetê wan xwarina dibê ku baştir bê ji mirovê feqîr re. Zekata fitrê bidine kê? Di qewlê ulemaa tê de hene. Qewlê ewil ku qewlê mezhebê Henefî ye û Meşafiî ye û Henbelî ye ku dibêjin zekata fitrê mirov dikarê bidê wan kesên ku normal zekata pera yan zekata emwalê me digihê wana. Ew kesên ku Qur'ana pîroz ew anîne ziman di ayeta Qur'ana pîroz de Innema ssedaqatu lilfuqerai welmesakîne wel'amilîne eleyha welmuellefeti qulubuhum we firriqabi welgharimîne we fî sebîlillâhi webnissebîl ferîdeten minallahi wellâhu elîmun hekîm. Mezhebê di duwa go mezhebê Malikî ye go dibêjê zekata fitr bi taybete ji feqîr û miskîna re. Feqîr ew kesên go tiştek li dev wîna nîne me'dûm e. Miskîn ew kesê ku hin perî wî hene lê waridî wî na têra sadiratî wî nakê, tiştê ku jê re tê têra haceta wî na nakê. Zekata fitrê li kûdê tê dan, di qewlê ulemaa tê de hene. Qewlê ewil ku qewlê mezhebê şafiî ye, mezhebê malikî ye, mezhebê henbelî ye ku dibêjin mirovê misilman gerek zikata xwe li cihê ku ewna lê ye gerek li wir bidê. Cihê ku ewna lê ye jî î'tîbarkirine bi wî mesafeta ku mirov dikarê qesra limêjê tê de bikê, yanî ew mesafeta ku mirov li gorî wêna î'tîbar dibê musafir, bi me'na yanî nêzîka derdora te 85 kîlometr. Di vir de ji ber ku delîlê wa jî ew e ku Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku Muaz ibn Cebel sehabiyê xwe şiyandiye Yemenê jê re gotiye ji xelkê re jî bêje ku Xwedê Teala zekatek ser wa ferd kiriye, ew zekat ji zengîlê wana tê standin û li feqîrê wana tê belakirin. Fedbê Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye li feqîrê wana. Fenabê ku zikate derkevê zê zekata fitrê derkevê xaricê mentiqa ku mirovê misilman lê ye. Qewlê di duwa qewlê mezhebê Henefî ye ku dibêjê na dibê ku mirovê misilman we zekata xwe yê fitrê derxê cihekî dî, nexasim ku li wî cihê dî ku hin kesên ji malbata wî hebin, ji mal aîla wî hebin, ji eqrîbaî wî hebin û xelkê hacetê bin, di wir de xêreke dî jî lê zêde dibê ku xêra Sileturrehme, yan jî go li wî cihê go zekatê jê bişiyênê de go ew hûlatir bin, muhtactir bin go ji cihê go ew lê ye. Delîlê wa jî ew e, eynî çîroka go Pêxember eleyhî selatû weselam sehabiyê xwe Muaz ibnu Cebel şiyandiye Yemenê, Muaz ibnu Cebel wextê go çûwe Yemenê zekat kom kiriye, zekat şiyandiye Medîna Pêxember eleyhî selatû weselam. Bi vî rengî me karîbû hemin ehkamê go girêdayîna bi zekata fitrê de yan ew tiştên go girîng in go win nas bikin zekata fitrê de me şirove kir û me anî ziman. Di vir de nuqtekî gelkî girîng heye girêdayî bi wan xelekê go berî niha me behs kir rexasim go gelek email û pirs hatine ji me re go em te em dane heyrandin te di van xeleka de te got mezhebekî rast got mezhebekî dî go nabê Mezhebekî go betal e, mezhebekî dî go ne betal e, mezhebekî go roj jî şikest ro mezhebê dî go rojî neşikest, em ketine heyrê de ka em wek kûjanî mezhebî bikin. Ez karim ji we re bêjim bi kurtayî go win dikarin wek hemi mezaheba bikin ya go dilê we lê murtah e ji ber go hemi eqwalê fiqhî ne, hemi eqwalê ulemayê me ne, hemi eqwalê mela ne û hemi eqwalê beşerî ne û madam eqwalê beşerî ne qabil e go jevdû cuda bibin û jevdû îxtîlaf bikin. Lê eger Xwedê Teala emir da di xeleka sobe de, ez ê bi taybet li ser vê meselê xweşik biaxivim û ji we re bidime diyarkirin sebebê vê îxtîlafa hana nabeyna fuqehaê me de û çawa heqê we heye ku win karibin ji yek ji wan qewla win ji xwe re bineqênin û yek ji wan qewla jî win karin refd bikin li ser qenaatê we, li ser awa ku dilê we ji we re dibêjê û wextê ku tu ji ra'yekê jî diçê ra'yekî yan tu ji mezhebekî diçê mezhebekî, Tu dihê di bin sîbera misilmantiyê de yî, tê ji misilmantiyê derneketiye bere dilê te murtah bê, bere tu nekevê wê heyrê de, te kûjan qewl ji wan qewla bi kar anî, tu hê bin sîbera misilmantiyê de yî, hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku taeta we qebûl bibê, rojiyê we qebûl bikin, zekata we Xwedê Teala qebûl bike. Heta sibe bimê ne di xêr û xweşiyê de. Ey şêxê min î şêx maşuq.